Enstitüya Roşilata Navîn li Washingtonê konferansek li ser pirsgirêkên Tirkiye pêkanî. Bi taybetî pêvajiya piştî darbeya leşkerî mijara sereke bû. Parlamenterê HDP Garo Paylan jî yek ji beşdaran bû û di axaftina xwe de got eger hesabê genosîda Ermeniya hatibûya pirsin îro ev bûyerên her li Tirkiye neçêdibû. We have to start from 100 years ago maybe. بو باش فهمکرنا بویرین ایرو دوی ام بزورین بریا 100 سالان. اگر ام جنوسیدا لسر ارمنیان هاتی چیکرین باش بزانین وی دمی ام دکارین بویرین ایرو باش انالیزه بکین. اگر حسابا جنوسید هات با پرسین ایرو اف پرزگریک درنت کتن هوله. چونکو تاوانین حساباوی نهاتی پرسین ری لبر تاوانین نو ودیکه. Garo Paylan di hevpeyvîna xwe de got divan demên paşê de zordestî gelek giran li ser çapemeniyê heye û mixabin televizyonekiya zaroka jî hatiye girtin. Türkiye'de medyada devre dışı var. Li Türkiye medya jî bêçare hiştine. Gelek televizyon hatine girtin. Mixabin di nav da televizyoneka zarokan jî heye. Demokrasiya Tirkiye nikare tehamila televizyoneka zarokan jî bike. Eger hêz neyê rexne kirin, yê şaşîtiyên nû bike. Erdoğan berdewam şaşitiyan dike. Divê hêza hatî helbijartin zordestiyê neke. Mixabin welatên Rojava jî dibe dengin. Ew çavên xwe li kiryarên li rojhelata navîn çêdibin, digirin. Divê taze bihêzanîn hêz yek dest da kom bibe ji bo cîhanê gefeke. Daxwaza me ew e ku divê piştgirî ji bo demokrasiyê bihêçêkirin. Kesên bejdar vê konferansê bûyî di axaftinê xwe de bal li ser sîstema nû ya Tirkiye keşan. Ji zanîngeha City University ya New Yorkê mamoste Mücahit Bir jî dibêje cihê netewperestiya Kemalizmê netewperestiya İslamî girtiye. What we see in Turkey now Ev tiştên îro em li Tirkiye dibînin ne pêvajiyeke nû ye. Di Tirkiya îro de ol bingeheke mezin digire. Ez vê dewleta nû bi komara olî binav dikim. Bi rastî Tirkiye ji Kemalizmê derbasî komara olî bûye. Di heman demê de jî Tirkiye dîsa di pêvajiyeke netewperestiyê de ye. Netewperestiya komara nû İslamî ye. Bin pêxistina mafên mirovan û pirsgirêkên rojhilata navîn mijarên din yê konferansê bû. Şerê dirêjiya li Sûriye û Iraqê bandoreke nebaş li tevahiyê rojhilata navîn diçeke. Mamoste Biricî bi taybetî bal li ser hêzê Kurda keşan û got hêdî nemimkun e ev dewletên zordestiyê li ser Kurda çêtkin bikarin wa bi avayekî hêsan kontrol bikin. Kürtlere hükmeden devletler Rêkeftinek di navbera welatên zordariyê li ser Kurdan dikin de hebû. Lê niha nemumkîne karibin Kurdan kontrol bikin. Tu zordariyê li ser Kurdên Bakur bikî, di heman demê de tu nikarî zordestiyê li ser Kurdên Başûr bikî. Ev dewleta Han ji bilî tepeserkirinê niha hewl dide ku çawa Kurdan birêve bibe. Ev jî ji bo Kurdan baş e. Kurd dikarin bihna xwe vedin û divê ew jî baş kar bikin. Mixabin siyaseta Kurdan ya îro parça parçeye û bîrûboçînên wan têk çûne û ew bêhezirman. Di demekê de Tirkiye dibêje ew ê bi tundî şerê terorîzmê bikin û di vê çarçevê partiyên alîgirî Kurda dikin dibêjin Tirkiye van kiryaran wek bahane kartîne. Bû bin pêkirina doza Kurdan û mafên wan li Tirkiye. Ara Macar, deng Amerîka.